Lê temaşevanê jawa cihê serincê ye, Hevpeymaniya Nêvdewletê ku Amerîka serkêşayê dike dibêje gefên DAIŞ'ê kêm bûne. Ew bi xwe jî beriya niha û çapemeniya wan jî bi taybetî Amerîka dibêje DAIŞ hîna jî metirsiyeke cidî ye. Bi hezaran çekdarên DAIŞ'ê bo nimûne li Iraqê hene di çarçovê şaneyên veşartî de madî teqî. Li Kampa Holê bi dehhezaran malbatên DAIŞ'ê bi mejiyê DAIŞ'ê bi eqliyetê wê hene. Li meha derbasbûyî bi dehan hawlatî û hêzên çekdar li Sûriyê li ser destê çekdarên DAIŞ'ê hatine kuştin, bêguman berdewam jî ev çekdare hêrişan dike. Îmran Mensûr, çavdêrê siyasî li Parîsê di gel me de ye. Kak Îmran, dema te baş be, gelo ev serinca hevpeymaniya nêvdewletî bi serkêşiya Amerîka dibêje gefên DAIŞ'ê kêm bûne, berovajiya serincan ya duh û pêr e. Tu çawa dibînî di vê tewqîtê de vê yekê? Belê roj baş. Yani ev jî weke weke tesrîhatên nû ne derketine li bajar li herêmê weke lîskekê nû dilîzin bi rastî karê xwe biguherin. Yani ew karê ewlehî û ê leşkeriyê çêbûyî di mentiqê de ji 2011 de û piştî wê dixwazin rengê wê na biguherin. Teban weke em jî weke perçak ji vê dinyayê ne em gişt girêdayî ne bi şerê Ukrayna bi şerê gildor me çêdibin ew guhertin ê çêdibin di polîtîkê de li ser erdê jî. Û weke gi Tirkî be ya gi bajarên erebî weke Siûdiyê gi derbasî îro bi melefekî xurt derbasî Sûrî bûne, giş pevir girêdayê. Yanî mesela çîroka DAIŞ em giş zanin bê yanî bê di kur hat û çilo çêbû, yanî ji xelkê ê gi şope dikin vî karî. DAIŞ helbet kêm bûye, em zanin pê sînor di orta Sûrî û Iraqê jî de ji aliyê Sehrayê de ambar jî gelekî hatiye eşkirin. Di riya van hêzên ê Amerîkî gi çêkirine. Şerê ê DAIŞ kêm bûye ji ber ku dem gelekî dora xwe lîst gi vî şerê hanikê birawêse ana. Belkî jî em karin bêjin menbea wê yanî karê gi jê dihatin ev leşkerê gi dihatin ji diwelên ê li heremî jî li cem me jî û ê ji enternasyonalî jî ew rê qut kirine ji war e. Şopin pir mezin çêbûne, guhertinek pir mezin çêbûye di şopandina şerê DAIŞ de. Ne bes kirine ewlehî û leşkerî jî kirine weke rengekî jî Belê, belê kak Îmran Tozanî digel Sûriyê digel çemê hem welatên Erebî hewl didin peywendiyên xwe baş bikin. Hem civîna wezîrên bergiriyê yên Tirkiyê, Sûriyê, Rûsyê, Îranê jî heye. Kewata nêzîkbûneke herêmî nêvdewletî li gel Sûriyê heye. Kewata gelo ev serinca hevpeymaniyên nêvdewletî nayê te wê wê yekê ku Amerîka li hêcetekê digere bi temamî li Sûriyê vekişîne, êdî ew jî ew dîfaktoyê niha qebûl bike? Em ê bi rengekî zelal bêjin, Amerîka xwe Sûrî nakişîne. Qet yanî şûna xwe nade cîkî din. Bingehiya wê na li Tenefê û qaîda wê na li Tenefê, bêtirî 11 qaîdê wê hene li hundirê Kurdistana Sûrî. Bi qet Amerîka xwe nakişîne. Lê ev karê gidibe, lîska gidibe, weke min got yanî girêdayî bi karê derve re. Rejîma Sûrî weke em dibînin rejîmek mirî ye, ti hêz jê tune. Lê weke bi rastî weke em bêjin bi kurdî beretakî li erdê ye, mirî ye, kî dixwaze li lîskekê nû bilîzî yanî lîskê xwe biguhere. Yanî ev bajarên erebî we li bajarên tirkî berê destê wan heye Sûrî de berê lîskê wan hene lê ne ser masê bûn. Îro ro dixwazin biguherin edewatê xwe li hundirê Sûrî ji bo karibin tiştekî derxin. Ji ber ku Wexta ku dev ji Sûriyê berdan dibînin Îranê destê xwe gelkî dirêj kir, Tirkî gelkî dirêj xwe dirêj. Tirkî agê herî rebihî li hundirê Sûriyê erd bir, 6 milyon penaber birine, di riya wan 6 milyon her salê bêtirî 16 milyar dolar distîne ji diwerê Ewropî. Tehdîdeke, melefekî xurt di destê Tirkî de penaberî dijî Ewropa. Yanî xewneke pir mezin e ku rejîm vegere. Belê kata Kak Îmran îro civîna wezîrên bergiriyê yên Tirkiyê di gel Sûriyê û bêguman Îran û Rûsyê jî heye. Tat payîn ku wezîrên derve bin lê bo wezîrên bergiriyê û serokên saziyên îstîxbaratî yên van welatan e. Dibe ku pirsa serekî jî Bakurê Rojhilata Sûriyê be. Encamê vê civînê tu çi dixwînî gelo? Ev civîn zû diçê dibin, heger Sûrî jî ne ser masê bû eşkere di bin masê de bi wa re bû. Ev yanî ev bêtirî pênc sal e ev ev civîn çê dibin û û tiştek jê dernakeve bi rastî. Em zanin mihwer çêbûn li dinyayê, mihwera a Rûsya, Îranê, belkî Çînê jî di nav de be û Tirkî teban ji her du aliya dilîze, lîsek gelkî xeter gelekî Tirkî dilîze bi bi misteqbelê xwe di mantiqê de ji ber ku bi her du aliya dilîze. Em zanin pê ev civînan ke tiştek jê dernakeve, heger li ser îlamê jî tiştek çê dibe di orta Tirkî û Sûrî de, bendî heta bes meha me a meha bê derbas be, hilbijartin çê bin ê seroktayî, jê pê vi Tirkî nekare ne xwe ji erda Sûrî bikişîne û ne ge bêtirî 6 milyona vegerîn erda Sûrî, ewana xewneke bi rastî ki çê bibe bi hebûna û mabûna rejîma Sûrî yanî. Belê birêz Îmran Mensûr, çavdêrê siyasetê li Parîs digel me bû. Spas kak Îmran.